û seda teşînê û ji ber dostê xwe û çûneke wilo dilferehî û bi şahî me berê xwe da seda teşînê em herin piştgiriya qeseda xwe û dostê xwe û hevalê xwe û delalê xwe bikin. Em însana sivîlê medenî bûn û tirka êşê êrîşî me kir tayarê avête me. Lingekî min jî çû. Ez ne poşman im elhamdulillah. Em însana sivîlê medenî ne û em ne poşman in. Yanî ji xwe birîndarî qet nikarê me bisekinînê. Bi birîna nikarin me bisekinînin. Bi hezara hevalê me yî birîndar hene. Îro em kî yanî çawa bibê, rewş çawa bibê jî ji xwe ne keşif karê me bisekinînê hember îradê û ne dijmin jî nikarê ne bi helwestên xwe, bi riya malperên xwe nikarê ne li hemberî ragihandinên me û ne bi birîndarbûnê jî yanî kes nikarê îdî li hemberî Kurda em bêjin karibê wana kê tehdîd bikê û hêza wana kê îradeya wana kê bişkênê. Misade hevalê xwe bikin em di moral de bûn. Govenda me bû. Yanî avêtin govendê. Dema me eshaf jî kirin davêtin eshafê yanî ne wilo ye. Ez buekê ez reqa mam. Xwe ez zikê xwe di birîndar bûm. Û çi bê xwestin jî em hazir in dîsa rast em birîndar in. Em cem hevalê xwe naqerin. Em bajarê xwe cem naqerin. Em 17 mehê em çûnin.